Ji bo vê yekê nûçegana me Sara Hesen li nava wan amade ye. Sara, dema te xweş be. Sara rastî jê em dixwazin hin peyamên ji wir derdikevin nas bikin, agahiyan derbarê wê de, atmosfer bi çi rengî ye, pankartê wan çi nivîsandine, kerem bik Sara. Belê Aras de baş bû te û temaşevanan rastî Araş ev bû demeke yanî bi taybet heftiyeke gelek kes dadikevin qada û daxwaza mafê xwe dikin mafekî rewa ye ku xelk jiyaneke azad û birûmet jiyan bike ji bo wê jî ev bû demeke him mazot bilind bûye him benzîn bilind bûye û him kirê teksiyan yanî çûna hatina xetê jî bilind bûye. Lê niha tiştê herî sereke di rojevê de ye ew bi xwe mazot û benzîn in û alîkî din jî kehrebe hatiye qutkirin ji ber sedema mazotê ji bo wê jî ji diho de xelk dadikevin qadan. Û bi vê yekê dibêjin em daxwaza mafê xwe dikin, daxwaz ku ev bi taybet mazot werin kêmkirin ji ber mazot di qatî bilind bûye ji bo niha di niha va kêliyan de em li çarxereya Osman Sebrî ne ku li vir hemî gelên bajarê Qamişlo li vir amade bûne û bi vê yekê dibêjin em Heyat yanî jiyaneke azad dixwaze. Ez dixwazim nêrîna bigirim bi taybet kesê ku rastî jî hundirê wan şewat di dilê wan de ye. Ya bo tenha ji bo ev bihabûn û bi taybet tunebûna mazotê tu çi dibêje? Yanî rastî jî ev ne tu çareserî ye. Hûn çi dibêjin? Em derketine vê seknê, vê îhtîcacê. Ji bo va qeraratê ev kesê xwediyê qerara ke ev qerarana derxistin dijî vî wela vê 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 xelkê vî miletî heta kengî heta kengî hûn dijminê miletan in hûn dijminê vê xelkê ne çima ji bo çi mazota me pir e em li ser behra mazotê ne û em bê mazot in. Sidûdê me di ser çûn, sidûdê me feyidîn di ser çûn, kehreba me tune ye. Bûye hilm ji me re kehrebe, bûye hilm kehrebe me bûye hilm ji me re ke em saetkê xweşik wek alemê li ber kehreba xwe rûnên. Em pêr tune ne, mazot tune ye, av tune ye, em bê av in. Em têr av ve naxwin, em ser sidûda ne. Mazot tune, em ser behra mazotê ne, gaz tune. Niha daxwaza we çi bû û we kesekî û neçûn bi kesekî rû renîstin bi taybet yanî rêveberiyên ku di vê mijarê de eleqedar. Kesî guh bide vî miletî tune ye. Kesî guh bide vî miletî tune ye, kes guh nade milet. Ji bo wilo em jî em nema şerê derdikevin. Em ê istimrar bikin ev îro roja çara ye û sibe em ê derkevin û disbe em ê derkevin û em ê herin em derkê nahêlin û ilem herênê. Em rûnanên heta ku ev qerarana venegerin. Divê ji qerarê xwe vegerin, vegerin, vegerin. Heger heger ji qerarê nehatin vegerandin hûn ê çi bikin? Heger yanî ev qerar nehat guhertin hûn ê çi bikin? Nehat guhertin em rûnanên. Em rûnanên em ê istimrar bikin. Em ê yewmî istimrar bikin. Hetanekî em hebin Em ê istimrar bikin, divê ev qerar vegerin. Vegerin, vegerin, vegerin ji qerarê xwe. Dixwazin peyamê din bigirin. Hûn hûn çi dibêjin ji bo vê esarê bilindbûna mazota û benzîna hûn çi dibêjin? Em dibê qerar esarê alemî ser me tebiqîne Ewropî û fiqra me fiqra Somalî ye. Bira ratibê me jî bi madamî wilo dibê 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 esar oro alemî ne de ratibê me jî bikin esarê alemî de. Daxwaza we ji kê heye ku ev kêm bibe? Îdara îdara me heye. Ji vî miletî min nerin, vî miletî min nerin û esara daxin û milet milet yanî perîşan bû ew nema, hêl nema. Em dixwazin van esara daxin, mazot, benzîn, gaz. Nan esara daxin. Vî miletê feqîr min herin. Niha ez ê werim cem te çima te ev ser lafîta xwe bi taybet ev nivîsandiye? Me nivîsandî ji ber ji bo vî miletê han, ji bo vî miletê feqîrî perîşan. Alem giş ew daa nas dikin û ê ser kursiya jî nas dikin. Bes dixin vî guhî û di guhê di derdixînin. Te nas kir çawa? Bes bes bes. Wela bes me şehîd danîn wela bes. Ma heta kengî? Ma heta kengî ev zilim? Ne bes e. Belê Aras li vir lafîtê de danîne le li sirqa quwet şab yanî hêza gel rastî jî yanî ew hêza ku di gel de heye bi taybet ji ber berxwedaniya xelkên Rojava yê ku bi salan bi taybet têkoşîn dane meşandin ji bo ku jiyaneke azad û rûmet û rehet jiyan bikin lê ev pirsgirêkê ku derdikevin ji bo wê jî pirsgirêkên sereke ne ya bo niha tu çi dibêje yanî wê ev çareserî çi be jê re hûn çareserî çi Ewilî em daketin deqa ewilî ji birçîbûnê, ji feqîrbûnê, ji ber ku nima karin bişoxilin bi kar û emelê xwe. Mazota gil me buha kirine, kepa nan cem me tune ye. Em feqîr in, bêmicar in. Em doza me. Ke ji vê qerara xwe da vegerin. Ne eyb e hûn ji qerara xwe vegerin. Eyb e hûn istimrarê di vê qerarê bikin. Em miletekî feqîr in birçî ne. Niha bi nêrîna we bi hel çi ye? Hela wê nake ji qerara xwe vegerin. Sehra mazotê daxînin. Sehra mewadê xîzayî daxînin. Bes e, bes e, bes e. Heta kengî hûn ê qûtê me û rizqê me bidizin. Sibe saet 11 em li ba Seydeliya diham in. Istimrarî cem me heta ke ji qerara xwe vegerin. Yek bi yek em milet in. Yek bi yek em milet in. Bes e heta kengî hûn ê qûtê me bikin. Dengê wan bige cihê pêwendîdar û rastî jî her kes di di vê germahiyê de pileya germahiyê gelekî bilind e û rastî jî gelek xelk zehmetiyan dikişînin bi taybet yê ku daketina qadan daxwaza mafek xwe re wa dikin ku jiyaneke rûmet jiyan bikin û bi taybet dibêjin ku na ji bihakirina mazot û him jî qutkirina kehrebê em jiyaneke rûmet dixwazin ku em rehet jiyan bikin bi vî awayî peyamekî gelekî xort û ji bo çareserkirina vê mijarê êdî bi giştî pileya mazotê û benzînê were daxistin êdî gel rehet jiyan bike bi vî awayî peyam ji vir Bi taybet çarxerê Osman Sebrî derdikeve û xelk niha heta niha berdewam in bi çalakiyê xwe û wê heta heta dawî jî çareseriyek were dayîn wê bisekine heger çareserî neye dayîn wê berdewam bikin. Belê Sara Hesen gelekî spas peyama ji wê xwepêşandanê hate ragihandin gelekî spas ji bo nekê te tu bawekî zindî ji bajarê Qamşil gel me hazir bû.